Silav, êvar baş hevalno. Îşev bernameya me taybet e. Mîvanê min heye Doktor Weysî Dağ. Aniha bi me re ye. Em ê behsa têkiliyên Îsraîl û Kurdan bikin. Bi taybetî bi van êrişên ser Rojavayê Kurdistanê re Îsraîl gelek kete rojevê. Çima? Ji ber ku peymanek hate îmzekirin li Parîsê di navbera Îsraîl û Şamê de ka vê peymanê çiqas bandor li van êrişan kiriye. Heqeten rola Îsraîlê di van êrişan de heye, tune ye. Îsraîl sirf bêdeng ma yan bû aliyekî van êrişan? Vana hemî em ji rêzdar Veysî Dağ dipirsin. Mamoste bi xêr hatî. Zor spas ku ez mêvan kirim mamoste. Her hebî. Mala te ava. Beriya her tiştî ez dixwazim hestê te bipirsim. Bi van êrişên ser Rojavayê Kurdistanê tu çi hîs dikî weke Kurdekî? Kurdekî ku têkiliyekî germ bi Îsraîlê re heye yê te. A rastî ji du aliya de ez gelek gelek xemgîn im. Yanî di malbata min gelek wisa windabûn hebûna ji ber ku qes ne xemgîn bûma ji ber ku hebûn û tinebûna me ew êşa ku Kurd dikişînin li Kobanê li Helebê ew qetlîam komkujiyê ku kirin hemû çik ew tiştê ku dîrokê di me xwandiyê û serpêhatiyê ku hatiyê serê me bi taybetî ji destê dewleta Tirk hemû zindî bûn carde. Û wek li cîk wek Îsraîl got, bi rastî Îsraîl jî Cihû jî gelek wisa ne got, jiyana wan dîrokan heftê heft rojê çar roj edne ne ji ber got hem bîranînê got serpêhatinê hatin serê wan êşa wan û holokaust û ew wê êşê car di zindî dike. Ji bo wê ez gelek ji herê ji her du êlat jî yek wek li Îsraîl jiyan bike êşa Cihû ya û wê êşê û Cihû jî vê vê êşê dibînin û em jî wek yekî Kurd dûrî welatê xwe û qemecal ketin destê me, ew dîrok ew hat xeterîk mezin de ye, ew firsetê dîrokî û ew êşa zarokek gol Kobanê ji serma jiyana xwe ji dest didin, bi rastî jî ew ne ji serma na tabî ew çawa dewleta Tirk wan bi kuştin dide. Ew hestê hana car di ew dibe wek ne wek akademîsyen wek mirovek ne wek tenêyekî Kurd jî wek însanek ez pir pê xemgîn im û a rastî ev du hefte zêdetir ne Min jê min wisa tevlihev bû wek got tiştek qewimiye. Yani wek şoqek mir çêbûye. Ez wê rewşek wisa jiyan dikim. Vê derê vê êvarê tiştek ku em dixwazin eşkere bikin heqeten rola Îsraîlê heye tune ye di van êrişan de. Yani tu zanî ez fêm nakim tiştina. Çima rola Îsraîl wê di meseleyê te bi? Ego bingeha van êrîşa kir û ev salik zêde gafa tehdîda dike û ev pêvajoya got bê pêvajoya aştiyê salik zêde dest pê kirin got wî şiklî Kurd lewaz kirin û piştî got piştî ew pêvajo dest pê kirin ji wê rojê heya roja îro ewan gafê xwe vekirî li ser çapemeniyê veneşartin yeşkere gotin Tirka got em ê êrîşê Rojava bikin em ê êrîş bikin em dewletek terorê li wir qebûl nakin li gor got wisa Kurd xistin rehawetê gelek Kurd jî ketin rehawetê gotin Wa pêvajoya aştiyê wê çêbibe ji xwe mesele li Tirkî safî be bi Tirka re em li hevdû dikin lê dewleta Tirk ew hest wisa da Kurda ji aliyê de dijî û serê Kurda wisa bela welat kir tev li hev dikir ji aliyê dijî cîhadîstê cîhanê ku li Sûrî hemû hatin cem hevdû perwerde dikir fêr dikir wan çekê giran dan wan muxaberat da wan hemû amade dikirin ku êrîşî Rojava bikin êrîşî Kurda bikin ku qetlîama bikin hemû meşrûtiyet yanî dewleta Tirk ev dikir û ew ji aliyê de dijî ew eşîrê ku li herêma Reqa û Dêrezor bû ew jî ketibû nav wan çawa wê li hember Rojava xweseriya Rojava wê rabin ser piya û tişt wisa jî bû û gava siyemîn jî di qada navnetewî de bi Amerîka re bi Ewropa re bi dewletê Ereba re hena ew bi Siûdiyê re bi Qetar re û hemû kesî dîplomasiya wê dikir çawa tirba Rojava bikole çawa komkujiyên Rojava meşrû bike heta Tom Barak go go dewleta Tirk hena meşrûtiyet dixwast em wê meşrûtiyetê didinê ew meşrûtiyet ji Amerîka sten ku qetlîamê li Rojava bike li hember wê çi da Li Gaza çi da? Ew mesela êsîr gelek hat berdan ji bo wekî di berjewendiya Amerîka çawa wan memnûn bike dewleta Tirk gelek gav avêtin û bî şiklî got tirba Kurda bikole û yanî Tirka wisa ev û ji aliyê de Tirk ev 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 komkujî mesûlê yekemîn in ne tenê piştgirtiya wê dikin archîtektê wê ne mîmarê vî tiştî ne ji aliyê de jî Tiliya xwe datîne ser Îsraîl. Îsraîl ew peymana ku dibêjin jî a Parîsê ku hat îmzekirin, ew Reuters xeberek wisa belav kir û ew xebera hana jî ku agahiyê me jî ji du hebê dîplomatê Sûrî yanî karê ev dîplomatê Sûrî agahiyê şaş belav dikin, algîk şaş çêdikin û niha do îro car de tişek belav kirine îşte em em car de rojek nêzîk em û Îsraîl em ê hevdû bî em ê filan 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 tiştî bikin filan filan tiştî bikin. Îsraîlî bê surprîz derbas dikin, bê ev ji ku derket, hayê me jê tune. Yanî algî xerab çêdikin û ser medya Îsraîl de vî tiştî çêdikin, ji qazî bi rastî vî tiştî çêdikin lê cî lê sefîrê Îsraîl yeşkere got ku kesî nikle ev sê car em ketine van civîna navê navê Kurda derbas nebûye. Û ez fêm nakim çawa yanî Kurd ez fêm nakim Kurd yanî evê ku wisa dibêjin bi çi çi çi. Malzeme destê wan de heye ku vî tiştî dibêjin yanî ser çi esasî? Doktor ez te re bêjim beriya beriya êrişa ser Rojavayê Kurdistanê di çapemeniya Îsraîlê de dem bi dem me dibihîst. Me dijberiya dewleta Tirkiyê me dixwend di çapemeniya Îsraîlê de lê roja ku êrişê ser Helebê kirin komkujî çêbû bi di şerê çar roja de me di çapemeniya Îsraîlê de tu tiştekî nedît ne şermezarkirin ne nûçe ne tu tiştekî ne şîroveyekî bi tay yanê bi temamî xwe ker û lal kir Îsraîlê çapemeniya Îsraîlê. Mamoste Wezîrê Derve Gideon Sar wê demê dema berî komkuşiya dema wê de ev tişt got wî xwe ser Twitter belav kir. Got Kurda berxwedanek mezin kiriye li hember DAIŞ'ê, terora global û em qehremantiya wan ji bîr nakin û koalisyona navnetewî gerek vê mesuliyeta xwe bîne cî, li wan xwedî derkeve. Yani Gideon Sar ev tişt anî ser ziman, yeşkere ser Twitter anî got ew dosya Sûrî, dosya Kurda ne li cem e, li cem Amerîkayê, li cem koalisyonê. Rast got, ji ber ku Kurd, Rojava, Qesed peymana wan li gel koalisyonê hebû li dijî DAIŞ'ê şer bikin. Ji bo wê alîkarî distendin, çek distendin, ew girtiyê wan destê Kurda de bû, gelek ew dikirin. Zanî di nav wan de bû. Di nav Kurda û Îsraîl de ti car peyman nehatin îmzekirin. Gelek dan û sendin çêbûye lê ew dan û sendin negihiştiye encamê. Ev xwe şahidê gelek tişta me. Yani gelek tişt me ji çavkaniya yekemîn bihîstiye. Gelek cara Kurda xwe paş dikişand. Kurdê Rojava xwe paş dikişand heta yani nedixwastin ku bi Îsraîl re bi rastî tişkê wisa zêde yani nego nedixwastin. Hesasiyetê wan hebû. Hesasiyetê wan digot niha eşîrê em bi Îsraîl re bidin û bistînin peymana îmze bikin dibe eşîr li hember me rabin. Eşîrê Ereb got nijadperest in. Dibe got Tirk Îmrali zaten li hember vê prosesê naxwazin bi Îsraîl re her tim derdiket yanî nabêm Îmrali nabêm Öcalan bi xwe ji qazî ya zanebûn ew dike ew di baweriya min dewleta Tirk Öcalan wek mirovek êsîr di destê dewleta Tirk dewleta Tirk di ser wî de agahê şaş belav dikir derbê digo ji bo wêna digo hêza demokratîkê Sûrî bûye hêzek Îsraîlî û ew gelek tişt hatin belavkirin spekulasyon ji bo me jî tev li hev dewleta Tirk ev hemû wana dimeşand yani ev jî beşek siyaseta wan li dijî Kurda siyaseta kampanya wan di ser medya de. Yê mesele ew e Îsraîl lê lê ez vê tiştî 100% bêjim ev sê çar roj û wê demê jî Îsraîl li li Washington rastî dîplomasîk zêde zêde dimeşîn. Ev mesela agirbestê car de ew wisa yanî agahê ji destê yekemîn ez bihîzim. Ev mesela agirbestê, mesela got gerek komkujî li hember Kurda çênebe. Mesela car de car de ew sefîrê Îsraîl yek, yek tenê sefîrê Îsraîl li li civîna netewa yekbûnî Got em qet navê Kurdanî ser ziman hember wan komkujî heye em vî tiştî qebûl nakin. Hem dewleta Tirk li wir got em artêşa çetê cîhadîsta pîroz dikin yanî. Yani İsrail wekî di İsrail piş ew ê di rastî kar dike. Wekî di çepa meniya wan wek Jerusalem Post, Times of Israel wekî di gelek mirovê got wisa bandora wan ser sosyal medya heye got milyonek du milyon mirovan şopîne cihûne ez rojane wan dişopînim yanî medya wan heme dibê gerek li Kurda xwedî em derkevin ne ji bo tenê ji bo berjewendiyê xwe. Tabii berjewendiyê wan hene lê ew dibê tiştê ku cotmehê 2020 siya hat serê me tiştê ku Hemas anî serê me ew êşa hanan ha Kurd wêr derbas dibin û ew êş ji eynî cî tê. Cîhadîst cîhadîst yanî ha Hemas ha Daeş ha Heyat Şam ferq nake û wekî din ji bo berjewendiyê wan jî dibê gerek Kurd li wê de Rojava bimînin ji ber ku Îsraîlî dibên Kurd wek hêzek sekuler li Sûrî deng balanskê çêdike ji bona hêzê û yek ew û du jî dibe bariya Îsraîl qet bi cîhadîsta nayê çiqas ew El Şara Colanî tişta jî îmze dike bariya wan bi wan nayê ji ber ku hemû derê vîdeo derdikevin dibên Xeyber Xeyber li Yahûd yanî van sala hevdemîn de qatlîam li cihûya kirin û ji cihûya dibên bine Em car di artêşa Muhemed tê wê qatlîamên we bikin. Ma cihû û gelek tiştê destê van de hene Îsraîlî ji bo wê berjewendiya wan de ye ku mesela Kurdî bimîne lê vî tiştî vê dibêjin dibê Amerîkî hikûmeta Amerîkî pozîsyonek pir dijwar li dijî Îsraîl digire. Dibê Îsraîl dibêjin ê meseleyê wezîr û muşteşar û hemû kes dibê pozîsyona Kurda û pozîsyona me yek e. Em pozisyona wan diparêzin ji bo me girîng e, ji bo Durziya girîng e, ji bo tevî herêma Sûrî girîng e. Lê bi Amerîkî pozisyonek tûj digirin, li dijî me disekinin. Amerîka Tom Barak ev jî got, yanî ew di hevdîtinê got bi Mezlûm Ebdî re got anî ser ziman, got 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 hûn dixwazin Îsraîl têxin meselê em wê misadê nadin. Bi rastî Îsraîlî vî tiştî dibêjin, bi em hewl didin, lê bi Amerîkî pozisyonek wisa tûj girtine, piştgirtiya Tirka dikin. Yê Tirka çi meşrûtiyet dayî wan ez nizanim ew çi bazar bazarî ew kirine li mesela İsrail dibe hayê wan jê hebe tine be ez ne nav ser masê bûm ne gel wan bûm lê 100% ez vî tiştî bêjim. Ew heqê ew wek Kurd ke ez bêjim yanî ji ber ku Kurda bi Îsraîl tişt îmze nekiriye. Yanî Kurda gelek firset ket destê wan, Îsraîl gelek cara ji wan re peyam şand, xwast wan bibînin, xwast tişta îmze bikin. Kurd ji bo hesasiyeta paş me heta ez şahid im ku wezîrek Îsraîl du roja li bende telefonî li ber hinek li benda hinek rêyedarê Rojava me ew ê rêyedarê Rojava ji bo wê hesasiyetê nehatin ser telefonê. Yanî ez vî tiştî jî wisa me ew jî bihîst. Yanî wisa ji bo Rojava hesasiyeta wan ez fêm dikim. Ji ber ku ew Tirka û ew dikir hacet, Ereba ew dikir hacet ku wisa êrîşî Rojava bikin. Rojava dixwast û gelkî dixwaze bi wan re bide û bistîne lê ew tiştin wisa ku yeşkere bi rastî jî ew bikin tune ye. Lê mesele gerek mesele wisa fêm bike. Dewleta Tirk bê çi tawîz dayî Amerîka çi dayî Trump em nizanin. Qatar ji alîkî de, Siûdî ji alîkî de siyaseta Sûrî ev dimeşînin. Heqê Kurda heye hesab ji Amerîkaya bixwazin. Ji ber ku bi Amerîkaya 14 sal bi hev re kar dikin. Amerîkaya lê ji aliyê de dijî Amerîka her tim ev tişt danî ser ziman digot tekiliyê me bi Kurda re transitional yanî ji bo demkê ye yanî ji bo guhertin guhertina niha ye temporary yanî ji bo demek nêz e û taktîkî ye û ji bo wê Trump hewl da car xwe paş bikişîne û yanî Kurda gerek ew hesabê xwe bikirina ku ew wan yatirima xwe ne li îdeolojî û li ewê bikirina gerek li dîplomasî bikirina û ew tawîza ewê bistenda statu bistenda ji Amerîka Kurda ew têk ne nebirin ketin ew li rehawetê lê gerek Kurd vê tiştî fêm bikin ev tiştê ku Rojava serpêhatiyê ku tê serê Kurda ev qatlîam û komkujî û ev êşa ku me heme wisa yanî me jiyankirin didin dewleta Tirk û armanca dewleta Tirk ne tenê Rojava ye dixwaze bi quwayê milliye her heya Musul ji Musul tevî Sûrî ji xwe girtin heya here Orşelîm Cirûzelem Îsraîlî pêna baş dizanin dewleta Tirk projeya wê dixwaze quwayê milliye berfireh bike û Öcalan jî çend neqla got ku ez piştgirtiya quwayê milliye dikim yanî Wî bi xwe jî ev tişt anî ser ziman. Ji bo wê yanî projeya dewleta Tirk berfireh e û ji bo wê dixwaze komkujiya bike û a girîng ew e ku Kurd carna ser hîsî hela hevalê Îsraîlî carna ji mir dibêjin ê cihû dibê em dixwazin piştgirtiya Kurda bikin. Em piştgirtiya wan dikin ser sosyal medya lê dibê Kurd êrîşî me dikin, sixêfa dikin, heqaretê li me dikin. Çima vî tiştî dikin? Û wisa wan wa ew dikin, ew xwestekê wan û hestê wan li wan poşman dikin. Yanî ez wek yekî Kurd xeberê pîs ji mir jî didin ne dê û ne ew şerm yanî hepkî yanî hûn tişta nizanin. Yekî wek Hesan Bîldirîcî tişkî dinivîs hayê wî sahê tine, xeber çawa çêbûyî, çawa çênebûye li ser Reuters. Reuters jî nûçeya a xeberayê Îngilîzayî û roja Îngilîza jî pê heye. Li ser wêna wisa algîkê çêdike, heskê çêdike hemû kes dijmin e Îsraîl, Îsraîl me dikuje nizam çi. Ya Îsraîl ne peyman bar îmze kiriye, ne mecbûriyeta wê heye, ne cîranê we ye. Tişt navê tune. Dan û sendin çêbûn, gelek dan û sendin Kurda ew ne lê xwedî derneketin. Ji bo hesasiyetê wan î ku hebûn ê cuda cuda. Hesabê xwe nekirin. Lê niha jî niha car de ê Îsraîl li United Nation bine him wezîrê wan ê derve him mirovê wan ê nêzîkî müşteşar şîretvanê hikûmetê û him jî mirovê wan ê de ê ê ê civatê û ê parlamenter hemû yanî helwesta din pişt derya di ku bi rastî Amerîkiya bisekinin bi kêmanî. Lê Kurd ji bo Kurda nayên şer nakin. Gerek Kurd vî tiştî baş bizanibe. Îsraîl ji bo Kurda nayê şer nake. Îsraîl belkî îşe, belkî sibe, belkî du sê roj di li Îranê din. Pirsgirêkan bi Îranê re heye. Li Gaza heta li Gaza Trump tiştê ku îmze kir Qatar û Tirk xistê û Îsraîl ji nav derxist. Yanî Îsraîl û ew bi hevdû ketin. Yanî mesela wisa pir tevlihev e. Nayê manê Îsraîl û Amerîka yek berjewendiya wan gelek car li bin guhê hevdû dikeve û niha ê Trump zêdeyî di xeta dewleta Tirk û Qatar û welatê Ereb ê ku ji wan tawîz stendiye û Trump di meha 11 de jî ev tişt anî ser ziman wexta stratejiya xwe yê netewî a derve îlan kir got îde ji xwe ji Rojhilata Navîn em dikişînin û em Rojhilata Navîn siyaseta wê teslîmî Tirka û Îsraîl û Qatar û Siûdî û ê ku mutefîqê me teslîmî wan dikin. Îde li ser çi esasî li hevdû kirine ez bawerim rokê rokê wê ev tişt derkeve lê gerek tiliya xwe Kurd deynin ser Tirka. Yanî dewleta Tirk ev tişt ser pê hatiye aniyê ji destpêkê di di rehawe di çerçewa pêvajiya aştiyê ku aştî tune bû ti car çênebûye di mesela ku ew cîhadîst dewleta Tirk kom kirin pere goş Qatar standin ew perwerde kirin û dîplomasiya navnetewî li nav Ereba li nav li Amerîka li Ewropa dewleta Tirk li dijî Kurda dimeşîn tirba Kurda diku li gelek Kurd wisa hişyar bin. Rast e ez ê ana halê hazir tekîliya Kurd û Îsraîlê paşê ji te bipirsim lê va ev camêrê ku aniha li ser ekranê em dibînin James Jeffrey ev mirovê dewleta Tirkiye ji serî ve ji xwe wextê tê Rojavayê Kurdistanê em tev dilerizin em zanin bûyerekî çêdibe dema tê Rojhilata Navîn niha dibêje tekîliya me û Kurda li ser bingeha tunekirina DAIŞ'ê bû. Dê meseleyekî taktîkî û demborî bû têkiliya me û Kurda weke koalîsyon. Dibê me tu carî soz nedaye Kurda ku em wan li hember muxalefeta Sûriyê yan jî li hember hikûmeta Sûriyê biparêzin. Me sozekî wisa nedaye Kurda. Niha rayedarên me yê Kurdan aniha gelekî têne rexnekirin mamoste Veysî. Dibê çima xwe hazir nekirin ji şer re? Çima? Amadekarî nekirin? Çima tekiliyê xwe yê navnetewî çênekirin? Aniha hale hazir Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê bi qasî ku tu zanî tekiliyekî çawa bi Îsraîlê re danîne aniha îro? Di her sewiyê tekilî hene. Î di çi hev diaxivin ez naveroka wî nizanim lê ew tekilî hene ew hene û a de ew Îlham Ehmed bi xwe anî ser ziman. Got tekiliyê me hene bi gelek sewiyê de danûsendin hene li we got min got Îsraîl ji gelek hêlê de hestê got tiştê tê serê Kurda dixwaze piştgirtiya wan bike lê Emerîkî ji gelek ewê di wan disekinînin. Yanî pozisyona Emerîkiya ew e. Li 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 naxwaze got Îsraîl ji tê kevin av meselê. Bi Emerîkî çi ji wan re gotiye heta balkêş bû ew car de çavkaniyê got got ji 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 hikûmeta Colanî a cîhadîst a hat, digot em ê herin wisa operasyonkê li Suweyda jî çêkin, em ê nizam hin Golanê jî tiştê wisa çêdikin. Lê gelek tişt em ê bine niha rejima Şamê êgo ser erdê wê dimeşîne Tirk in. Êgo meşrûtiyet dane wan Amerîkî ne. Yanî ez bawer nakim ku Îsraîl bixwe Îsraîl nayê bilafirê xwe nayne Qamişlo nayne li Kobanê nayne heya wê derê. Û ji bo şer nake. Li nav wan de peyman hene. Ji ber ku mesela Îranê îro sebe dibe ku Îran derkeve. Ew gelek tişt li Îranê çêbû û Tirka demek firsetek wisa dîtin ku alozîk mezin Rojhilata Navîn çêbû ku ew midehale kir. Lê ew danûsendin hene î di çi mesela agirbestê jî ew ev agirbest got doh ji bo 15 roja di baweriya me de ew Îsraîl rolek girîng lîst ku kêmanê ew agirbest bê dirêjkirin. Yanî cîhadîsta ku em dirêj nakin bê ser Washington de ji ber ku Îsraîl rolek girîng dilîzit pişt perdê de ez 100% wî tiştî dizanim. Yanî ji dosta dibihîzim ê akademîsyen û ê de û dibihîzim ku rolek wisa dilîzin û wekî dijî berê niha du sê roja Îlham Ehmed go yanî go tekîlê me û Îsraîl bi hev re heye televîzyona Îsraîl dijî go em bi hev re didin û distînin. Î de wê her ça astê wê ça be ez nizanim. Ew bi xwe bi hev re diaxivin lê ez rojê pêş dibi heyetek ji diaspora hinek rewşenbîrê Kurd, akademîsyenê Kurd herin Îsraîl bi wezîrê derve re, bi şêxê Dursiya re, bi parlamentera re, bi civatê de re hevdûtina bikin, dan û sendina bikin û wan hestê Kurda, ew dostaniya Kurda car di pêşkeş bikin. Dibi ku ew tişt jî çêbibe ez nizanim. Lê gelek tişt wisa ew hene Kurd. Lê ew dan û sendin hene. Di her sewiya en bilind de hene. Ez vî tiştî zanim heyî. Bihîstî. Î de encam wê derkeve dernekeve wê her kû de ez nizanim. Ev tişt Îlham Ehmed xwe ew kir yanî anî ser ziman. Lê tişt gelek jê ser sosyal medya xebera din aga tişê ew dikin heqareta dikin li İsraîliya dikin li hedbe İsraîlî hemî yanî bê qey ew qatlîam û ew tişt hemî İsraîliyan wan kir dewleta Tirk wisa pê ew dişon. Derdixin paş û wan dikin hedef Gerek vê tiştî baş bizanibin. Dostê Kurda kes tune. Ew cîhadîst. Îran ji aliyê de cî qetlîamê dike. Cîhadîst wisa, Ereb wisa, Tirk zaten ê got vana hemî meşînin ew in. Got hevkî dostanî tune bijî got dilê wan ser Kurda bêj car de Îsraîl. Ne got ez piştgirtiya Îsraîl dikim. Yanî wek ez jiyan dikim ez dibihîzim van tişta û wek berjewendî jî Îsraîl naxwaze dibê ev entîtiya Kurd Rojava gerek bimînin nerin got ew tê her ji bo me xeter e. Ji bo me xeter e. Ji bo em denga Kurda xerat be, em hewkan diziya biparêzin û ev cîhadîst îroyî, sibeyî, duzbeyî rok wê bê wê êrîşî me bikin. Ferqa wan û Hemas ji hevdû tune. Ew cîhadîst barî bi wan nayê, bextê wan tune ye, bextê cîhadîsta tune. Di wan tişkî peymankê îmze dike roja di car di wan tişta diguherin. Lê berî niha ez barim di programa we de min got du sê programê dijî min got berî neqike min program wer çêkir. Wê şaşî min got ji niha heya şeş meha Guhertinên Rojhilata Navîn dikevin sewiya wisa wê gelek tiştê dijwar bên jiyan kirin. Û va dest pê dikir yanî berî mehkê me ev tişt got, berî du hefta bi dest pê kirin hal Îranê wisa li vê de wisa ji ber got ev aşema dawî ye. Dixwazin heya meha şeşa heftayî de ev şer û aloziyê ku hene bi dawî bikin û peymana îmze bikin û ava bikin û bi wê dakevin. Ji bo wê gelek girîng e ku Kurd di van pênc şeş meha di ber xwe bidin. Lê mixabin Kurda 15 sala dîplomasiya xwe li Washington dîplomatê wan qet tune ne. Ê dîplomasiyan car dostê cihûd meşîn. Nûnerê wan hene deşîna ku hero her li cem deriyê senatora xe û qesra spî xe û li parlamen li ê endamê kongres xe hero derdikeve meşa ku ser meşa tişta slogana dike. Yani ev ne karê te ye zanî tu ne aktîvîstî tu dîplomatî. Gerek wan her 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 deriyê senatora û şîretvana û dera û wan îkna bikî li Ewropa wisa li derê de wisa lê ew dîplom yanî berxwedana ku Rojava ser erdê da 14,000 şehîd bi rastî jî bê bê mîne ye lê dîplomasî tam tersî wê pir lewaz û firsetê ku hebin ev 14 sal we çi kir yanî hena. Ama tiştê tu dibêjî pir balkêş in. Mesela di qada navnetewî de eger dîplomatên Îsraîlî ji bo ji bo Kurdan eger xebatê dimeşînin diçin ber deriyê xelkê Vaya çima haya me Kurdan jê tune? Çima Kurd dijberiya Îsraîlê dikin? Çima ji bo xatirê çend êl û eşîrên Kurdan Kurdan ê êl û eşîrên Ereba Kurdan Îsraîl girt hemberî xwe? Ya heqete merû mane nade. Na pirsa min ev e, Gelo dereng e ji vir û pê ve em dikarin tekîliya xwe baş bikin bi Îsraîlê re? Gelo Îsraîl dikare çawa ku xwedî li Durziyan derdikeve li Kurdan jî derbikeve? Yanî êdî ê me hatiye asteya dawî. Yanî êdî. Pêdiviya me bi her cure alîkariyê heye di qada navnetewî de. Di serî de cîranê me Îsraîl yanî cîranê me ye. Em li eynî herêmê ne. Yanî meriv dikare piyatî biçe Îsraîlê were. Yanî ji Rojavayê Kurdistanê ne ewqas dûr e jî. Lê meriv çawa bike ji bo ku Îsraîl çawa xwedî li Durziyan derdikeve wisa li Kurdan jî derbikeve. Êdî eyba me nemaye. Em dikarin her tiştî bi şefafî vekirî biaxivin yanî. Em di zorê de ne. Miletê me, zarokê me ji birçiya ji sermayê dimirin yanî. Mümkün e tiştî çêbe yanî. Belê ew tişt ne yanî gelek firset çûn lê hîna ne xelas nebûn hemû tişt. Hîna jî ew hene lê gelek girîng e ji ber ku tiştê ku car di mesela ji dosê ê akademîsyen û ê li Îsraîlên bihîst ê ku hay wan ji tam ji meselê hene ev berî heşt neh meha ji Rojava re dibêjin vîzyona we çi ser çi esasê em karin alîkariya bikin hûn çi dixwazin em çawa karin alîkariya we bikin. Armanca we ji bo ew ê çi ye? Heya roja îro Rojava zelal nekirin sîstemê ku dixwazin modelê ku dixwazin û heta ew ew jî bihîst dixwazin ku Rojava nûnerê Rojava bên Orşelîm biaxivin zelal bikin tişta. Yanî ez nabêjim Îsraîl hemû tişt wisa ew dike. Yanî tiştê tu li ser diaxivî, peymana çêdikî, tu protokola çêdikî û tu îmze dikî. Heta demkê min got dibû korîdorê korîdor vebe ê dêwî hinek got korîdorê Silahedîn got ji bo roj Siveyda û Rojava û her heya Başûr yanî gelek tişt meşkurdar digot lê mixabin Kurd li paş man. Ew sedemê wê jî hene. Yek mesela Îsraîl her tima xwe xeta sor, yek dewleta Tirk di ser îslama îslamîsta de, ser çepa de mesela Îsraîl kiriye wek tiştek xeta sor ji bo Kurdan. Mesela Gaza di car de helwestê got wisa ser navê Öcalan. Ez nabêm ev helwestê ev Öcalan bi xwe wisa difikire ya gotî dibe got gotibe jî ez nizanim lê tiştê got ji derve tên. Wek Çengîz Çandar dibe Öcalan dijminê Îsraîlî mezin e. Ew ê Aydınlık rojnama wan en dijminê mezin Îsraîl e. Yanî ser navê Öcalan Hemed ev tên şopandin. Îsraîlî dişopînin dibê pkk me çi kirî jî yanî çima pkk me dijmin dibîne û ev gelek mirov ev mirovê ku ev fikrê hanat ecibandin li Rojava bûn ev dijminatiya Îsraîl dikirin yanî bi rastî ev xwe ev xwe wek akademîsyenê Kurd ez nav ew tora akademîsyena Kurda hebûm ji bo min semîner li Moşe Dayan çêdikir Kurda min ji nav xwe avêt zêde ew mirov ê ku min ji nav xwe jî avêtin min ji wê grûbê avêtin ê jê bin Kurdish Network Site min ji wê grûbê avêtin Ji ber ku dibê ev tij Îsayê re kar dike. Bes ez li wê de Moşe Dayan li wê de ez kar dikim. Li zanîngeha Îbranî kar dikim. Semîner çêdikir ji bo Kurd hişyar be, min nivîsî, min webîner çêdikir li ser online. Min avêtin û ew mirovê ku min avêtin jî gelek ji wan Tirk û Kurdê ku hebûn jî ew ê çep hemû bi Rojava ve girêdayî bûn. Sîstemê Rojava ew îdeolojîk, ê unîversîte hemû wan dimeşand. Evana dijminatiya Îsraîl dikir. Wext Îsraîl dizanî ji bo wê Rojava. Yani ew kesê mamoste ew kesê ku heta niha dijberiya te dikirin a niha hewl didin bi te re bikevin tekîliyê ka meriv çêwa bike ji bo navbera Rojava û Îsraîlê çêbike. Ev jî paradoksek. Hinek hene vê dibêjin û ê dijî zaten xwe ji Rojava jî qut kirin niha li ser sosyal medya Twitter kê jî ew kê jî nabêjin wek gotiş nebûye. Ji ber ku îro ew tê ji wan re wek xeyalek îdeolojîk, utopî ji xwe re bi kar danîn, dî got ket xeteriyê xwe paş kişandin. Nanê wê xwarin, ser wê çû proje dan Ewropa û Komîsyonê Ewropa alîkarî distendin, ew distendin û digotin Rojava, Rojava, Rojava û Rojava hemû derî ji wan re vedikir. Min ji Rojava re digot, min got hayê we ji we hebe, ev tirba we dixwin. Ev mirovê got wisa dibêjin dijminatiya we dikin. Li Îsraîl digot ev ê hana hemû Rojava ne lê ev dijminê me ne. Zanî min ji Rojava re digot lê mixabin tu ji kêr bêjî. Ê niha ew ew ê hana çûn hinek jî ketin tekîlê ka Îsraîl çawa piştgirtiya me. Gelek xebera çima Îsraîl nayê me nayê me ne heya mirovê muhim jî yanî ê gol diaspora jî ha Îsraîl îdim hew alê wan radikin nayê şerê me nake. Ya tu çawa şerê te bike? Tu bi xwe şerê xwe bike. Îsraîl nayê şerê kesî nake. Tu zanî ez vî tiştî ji ser esasê rastî dibêjim. Yanî ev gelek firset wisa çûn niha Îsraîl car de dîplomasiya wan li ser kongres mesela li ser senatora dike bi rastî dike. Ji ber ku yanî vî tiştî sedî sed ez zanim dikin. Piştgirtiya wan dikin. Yanî yana ew senator ew wexta got Trump tişt biryar kê bide kes xeta Trump dernakeve. Lê Îsraîlî ji wan re dibêjin ji bo me xeter. Ji bo wê Graham senator nego Kurd gerek bên parastin îtîfaqê Îsraîlî girîng in. Yanî Îsraîl ew wekî de li cê gelek derê de ew hemû behsa Kurda dikin ku ew dema ew ê ji wexta got Trump 2019 xwe paş kişand car de Îsraîliya senatorê Amerîkî hema ew îmze kir got Trump wê ewa wî bisekînin ew jî Lobiya Îsraîl car dilê wisa kir. Îsraîl ji Kurda ji bo xwe girîng dibîn, stratejîk dibîn, ne tenê wek dilê wan bi Kurda şewite. Lê mixabin gelek ev mirovê gon behs kir û ê rêxistinê de û taybetî ê got xwe wek Öcalancî wisa nêzîk dibînin, ew navî bi kar danîn her tim hest yeşkere hestê dijminatî li hember Îsraîl nîşan didan. Gaza û nizam çi gelek ew dîskursê got Hamas û ew û bi taybetî di berjewendiyê dewleta Tirk de. Ev tişt nîşan didan. Wexta tu wisa dijminatiye nîşan bidî wê çawa yek bê îca rewşa ew ê te xelas ke. Yani ez vê tiştî wek rexne dibêjim û wek rastî wisa qewimî ji bo bê fêmkirin. Ji bo bê fêmkirin. Yanî lê car dijî Îsraîlî hewl didin bi rastî jî li ser sosyal medya di cîhanê di niha êgo ez dişopînim bes sosyal medya a wan yekî Îngilîz tenê carna wisa ew dike lê zêdeyî Îsraîlî heme dibê gerek Kurd bên parastin û em wan fêm dikin û êşa wan û berxwedana wan û berxwedana jinê wan ez ji te re bêjim heya mirovê wan ê hikûmetê wezîr û parlamenter nama şînin ewa dikin yanî tiştê ku dikin lê ji bo Kurdan nayê şer nakin. Ez niha şer nakin. Rojê pêş bê ku piştgirtiya Kurda bikin ji hewa piştgirtiya Kurda bikin nabêm tu car çênabe mimkun e bibe nebe ez nizanim mimkun e lê niha jî wego me got niha jî gelek girîng e esasî got niha Rojava tam jêr bêje Kurd nûnerê Rojava û ev heyetê got herin wê de yeşkere helwestê xwe zelal bikin yek agirbest bisekine di du Amerîkî gerek helwestê xwe biguherînin wê firset û meşrûtiyeta got dayî Colanî gerek wê na bisekînin Colanî mirov qetîl dike û yanî qetlîamê dike li Elewiya kir li Durziya kir li me kir mesele vê de dewletê ew ava aramiya ava nake û taybetî dewleta Tirk rola wê got ew komkujiyê got çêd bin gelek girîng e di wir de piştgirtiya wê bike car de ku Kurda tişê dixwazin Kurd yanî niha hûn çi dixwazin niha federalîzmê Kurd dixwazin naxwazin Rojava dixwazin naxwaze ya çimo çi statû dixwaze mîsalen ji bo Rojava hûn dixwazin bin beşê Sûrî bimînin gelek ji heya doh û îro jî wek Salih Muslim û ew mirovê xerîb Hiswez bar min wana digot gelê biratiya gela dixwazin em dixwazin beşek Sûrî ne em di nav de min ê bê çaxê tu çi dixwazî yanî ne zelal e vîzyon ne zelal e xwestek ne zelal e yeşkere wek Durziya gotin federalîzm dûr gotin serxwebûn Zelal in, tu zanî defînîsyona wan û wata wê heye. Lê Kurd çi dixwazin? Demokratîk, Sûrîk demokratîk bi cîhadîsta, cîhadîst dijminê demokrasiyê ne. Cîhadîst serajê dikin. Cîhadîst demokrasî ji wan re tişik ji însana tê, nayê qebûlkirin. Ji ber ku cîhadîst şerîetê dixwazin. Şerîetê di mafê însana, mirova, jina tune ye. Bes serjêkirin heye. Bi demokrasî bi wan nikarî jiyan. Întegrasyon çawa întegrasyon? Tê çawa bi wan re jiyan bikî? Gerek di bingeha wê de înî. Wê çaxê gerek Kurd bêjin, Rojava bêje, em dixwazin ne federalîzm bijî wek sîstemê mesela li Îspanya ne federal e. Lê car di Bask mecalên wan wek ya ew hene. Brîtanya car di wisa li qana li Skotland Skotland çi dibêje? Skotland, Şotland erê. Zanî ew mesela serbixwe ne polîsê wan ewê wan in perê wan in wergiya wan ew in lê ne federal e car dijî. Lê gerek Kurd modelkî zelal pêşkeş bikin ku ew meşrûtiyeta wê bistînin û bi rastî statû bistînin. Ev tişt karîbû ji zû bikirina. Me her tim ji wan re digot yanî lê ew hîna ew vîzyon ew zelalbûn her roja îro jî tune ye. Mamoste Veysî niha pir pir nakokî hene di mesela Sûriyê de. Yek Yani dewleta Tirkiye heta niha Kurd sûcbar dikirin. Ne tenê rêveberên dewleta Tirkiye, çapemeniya Tirkiye jî, rewşenbîrên çepgirên Tirkan jî Kurd sûcbar dikirin bi taybetî rêveberiya xweser. Digotin tekîliya wan bi Îsraîlê re heye filan bêvan. Anha em dibînin ku Tirkiye dev ji rexnekirina Îsraîlê berdaye. Xuya ye di navbera wan de jî peymanekî çêbûye belkî jî peymanekî bi dizî piştî Parîsê, piştî civîna Parîsê. Yani Dewleta Tirkiyê Şam teşwîq kir ji bo Îsraîlê re peyman çêbike mesela. Aniha jî Kurd mane bi tena serê xwe. Aniha hale hazir Îsraîl ji Rojavayê Kurdistanê vekirî dipirse hûn çi dixwazin? Eger hûn vê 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 bixwazin em amade ne piştgirî bidin we weke dewleta Îsraîlê. Tiştekî konkret heye yanî Îsraîl amade ye piştgirî bide Rojavayê Kurdistanê eger daxwazê wan zelal bin. Ez nizanim di nav wan û Tirka tişt çêbûyî çênebûyî ez nizanim ez hen hat çê got ez zanim. Rexnekirin sekinî. Tirk êdî Îsraîlê rexne nakin. Erê ez nizanim. Piştî rexnekirin sekinî. Erê ê nayê wê watayê ya ji tê wê watayê ez nizanim got nav wan Tirka peyamek peymanek hebin. Ha jî Îsraîlê ew dibi rola Amerîkiya gelkî girîn be dibi tawîzin stendibin dibi hebe. Ez nizanim lê tişik yeşkere niha wisa bizane ez nizanim. Heyî tine ye. Lê helwestê Îsraîl hîna jî ew dîskursa Îsraîl ne ew nebûyî. Niha ser mirovê bi wan daxim car di rojnameyê wan her tim dibên Tirkî ji bo me xeter e yanî Tirk sekinîne. Tirk berê li hember Kurda bi hacet bi kar dianîn. Lê heya doh jî min ji dostê ê ji Îsraîlê wek akademîsyenê wan ev tişt min bihîst got vana ji xweseriyê re gotina a Rojava hûn tam çi dixwazin xwestekê we çi ne? Hen em ev bihîstî. Îde bê ça goya dan û sendin heyî bê li ser ça wî heyî çi bi hev daxin em nizanim. Ev dan û sendin jî ser xwestek tiştê ku Îlham Ehmed anî ser ziman li ser wî esasî ez dibêjim. Lê ew heya doh jî ew yanî ku ew tişt heye û heya doh jî ji Rojava re hatî gotin tam hûn tam xwestekê xwe zelal ji me re bişînin. Îde dişînin, naşînin, bi hev re didin û distînin naxin ez nizanim detaya. Ew bi xwe di nav wan de heye. Lê peyman di nav Îsraîl û Tirkiyê de gelek cara wek ew komplo çêdibe. Yanî ji ber ku normal e em Kurd ber ku em 74 Cezayir peymana ku Iraqê û Îranê. îmze kir me ji bîr nekiriye car di gelek peymanê dîrokê digo em derin wisa Kurd hatine vir û Îngilîza Kurd wisa li nîvê rê hiştin me ji bîr nekiriye yani wisa gelek tiştê wisa peymanê ew ê çêbûne ku Kurd hatine firotin ji me wek trawma çêbûye. Mesela Îsraîl wek min got di nav van û Tirka de jî ji ber ku Tirk arman ya Îsraîlî vî tiştî dibêjin. Dibên Tirk dixwazin Rojava bistînin, Sûriyê zaten hem xistin bandora xwe, bi meşrûtiya ji Amerîka sin, Amerîkayê de xwe paş kişandiye û heya dixwazin Musul Kuwayê Milliye û bê armanca wan taliya talî jî bê li Orşelîm xin. El Aqsa ji me bistînin. Îsraîlî wisa li meselê dinerin. Lê mesela Gaza heye. Mesela Îranê heye. Min got îro sibe bila firgeh, me sibe na tu ez ê biçûma Orşelîm bila fira min ha heme ew kirine. Taxîr kirine, nikam herim. Bila firgeh girtine. Ew îhtimalek mezin dibi got îşev sibe duz bel Îranê din yanî dibi got wisa ji bo wê bila firgeh. Gelek yanî hezirtîk mezin ji bo wê heye. Hemî kes bala xwe dikişîn ser Îranê. Ji ber got Îran ji wan re mesela hebûn û tunebûnê ye. Yanî ji bo wê dibi got Tirka tawîzin dabe, dibi got Tirka ji wan re jî gotibe wê çaxê Rojava ez ê têk bibim, em ê li hember Heşabî jî şer bikin û em ê bi wî şiklî herin Îranê jî. Zaten Tirk vê dixwazin. Naxwazin Kurd, naxwazin heta rejîma Îranê jî kar dikin li dijî hêzê Kurd pejak bû hêzê dide êrîşî wan dikin. Dewleta Tirk îxbar yanî muxbirtiyê dike ji rejîma Îranê re got Kurd çawa ew dikin. Yanî dibi got ew tawîz li dijî Îran û milîsê Îranê stendibin û lê ew jî zan got niyeta dewleta Tirk xerab ne wek wisa got dînin ser ziman. Lê dewleta Tirk rexneyê xwe sekinandin. Ji aliyê din rejîma Sûrî derdikeve îro car di rojnama Îsraîliyar gotibû îşte em û Îsraîlî me li hevdû kiriye û em ê niha mesela başû Herêma Kurd Rojava xelas kin, em ê dûr hin operasyonên li Durziya çêkin û nizam li ku çêkin, nizam çêkin. Hevalê Îsraîlî tişê got ji min bihîstin ku em surprîz ji bo me ev tişê wisa me nebihîstî. Yanî rejîma Şamê alkêk wisa çêdike û ev li bandor li ser Kurda dike dibê û wek Reuters rojnameyê wisa jî Yanî mamoste tu tu dibêjî li Parîsê dewleta Îsraîlê bi Şamê re li hev nekir, peymanekî çênekir, negot başûrê Sûriyê ji min re bihêle, tu Rojava çi dikî bike, tu mala Kurda xirab dikî, dagir dikî, hildiweşînî tu zanî ama başûrê Sûriyê ez dixwazim tu bê çek bikî û qariş nebe û gerek korîdora min û Durziyan vekirî be. Yani tiştekî wisa tê axaftin. Û sefîrê Îsraîl bi xwe jî got got navê Kurda hîç nehatî ser ziman. Be dibi peyman bi hev re îmze kirine peyman îmze nekirin hîna. Li ser axivîne hatine encam kê yanî hatine heya cîkî dibê rojê pêş dibi car di hevdû bîn got îmze bikin heya peymana Abraham û ew gelek tawîza didin ew jî Digot Tirk li ser wan de Tirk bandor li rejîma Şamê bike wan tawîza bid ji bona ku Kurdê Kurda bisekînin dibi got ji Îsraîl bêt îşê xwe ji me neyn yanî dibi yanî ez bawer Îsraîl got tişê wisa me nebûyî me negot ev tişê ku hûn dibêjin Ereba gotî Tirk dibêjin. Kurd li Kurd jî tên bandor li wan dibe dibê dibêjin awa demekî Îsraîl em xapandin ya û Îsraîlê te nexapand Îsraîlê bi Kurda re bi Rojava tişt peyman îmze nekiribû heta ku ew tişt çêbî ku Îsraîl peymankê çêkibê baş e ev herem a me û ev tişt ji bo me ez îşê xwe ji Sûrî ê dinaynim. Yanî ez tişkî ji bo wî nikan bêjim. Ji bo berjewendiyê xwe peymana îmze dike. Lê pirsgirêk di Kurda de yî baweriya min. Gerek Kurdan ew firset nedana wan. Dîplomasiya xwe bikirina, peyman çêkirina, paxtek îmze bikirina. Li gor wê paxtê çawa Kurd karin parastinê ji Îsraîl bigirin û çawa Kurd karin piştgirtiya wan bikin, parastina wan bikin li dijî Îranê, li dijî cîhadîsta. Lê ew tişt Kurdan nekir. Got Îran, Îsraîl tiştek wisa îmze jî kiribe ez fêm dikim. Ji ber ku ji bo berjewendiyê xwe peyman îmze kiriye. Yanî çawa wan bi Kurda heye. Lê tişê wisa jî min nebihîstî ez bêkarim bêjim. Li gorî texmîna te ev projeya ku di nava Kurda de tê axaftin projeya Îsraîlê di derbarê Kurdan de ew çi proje ye? Heqeten Îsraîl ji bo Kurdan dewletekî serbixwe dixwaze yan jî avabûna dewletekî serbixwe a Kurdan li gorî menfeetê Îsraîlê ye, dijî Îsraîlê ye û heta niha wê rojê vîdeoyekî min jî hevala belav kiriye li ser medya civakî heqeten ên şaş mam. Yanî mîna ku heta niha rayedarên Îsraîlî pêşniyaz li Kurdan kirine gotine eger hûn serxwebûn îlan bikin em a weke dewlet amade ne piştgirî bidin we. Hevalên me yê Rojavayî jî gotine na em tiştê wisa naxwazin em tenê biratiya gelan dixwazin. Yanî heqeten ji dîrokê vir ve tu qet bûyî şahid yan jî qet li cem te hatiye axaftin ku Îsraîliyan di asta rayedariyê de dibêjim dewletê de pêşniyazê Kurdan kirine ji bo pergaleke siyasî ava bibe li Kurdistanê û Kurdan jî red kiribe. Tu şahidê tiştekî wisa bûyî nebûyî? Ez şahidek tiştê wisa got ji Kurdan gote min şahidek tiştê wisa ez nebûm. Lê wan ji mir gotî min ji gelek mirova ê mesela ê akademîsyen in car di wezareta derve derê kar dikin ji mir em ev ji wan bihîstiye. Dibê xwesteka min ev e ku Kurdistanek serbixwe li herêma Rojhilata Navîn bê avakirin. Kurdistanek serbixwe bê avakirin him ji bo Kurda heqê Kurda ye wek êş kişandin miletek bê dewlet em wan êşa wan em fêm dikin û him jî ew dewletê hemû dengê Rojhilata Navîn diguherin. Yanî Ereb, Tirk, Îran ê de tenê İsrail tune. Kurd jî hene. Gerek îca Kurd û İsrail karin yanî di wir de bi hevdûr kar bikin û Kurd jî ew dijminê wan, dijminê İsrail ew bêbandor dikin, ji hev qut dikin. Yanî Kurdistanek çê bi Ereb û Tirk û Îran ji hev qut dibin mîsal. Yanî dibê dibê dijminatî wê li hember me kêm bibe. Dibê belkî dijminatî heme ew ê xwe dişînin ser serê me. Yani dijminatiya me dikin Tirk, Ereb, Fars û Îran, dewleta Îran. Kurdistanek hebe ew barê me sivik dibe û em karin bi wan re Kurd sekulerin ne dijminê me ne em karin bi wan re kar bikin. Û ad yani ji bo mesela referenduma 2017 gelek behsa wê jî dikin mîsalen. Mesela min ev tijî pirsî wexta referendum Kurdê Başûr ew referendum çêkir we çima piştgirtiya wan nekir wexta rejima Iraqê hat ser wan Heşabî hat ser wan Tirk ji alîkî de Îranê ji alîkî de ev koordîne kirin ev tişt got. Got got em li benda wê rojê bin kem yani em benda wê talîmatê bûn kem bila fira rakin. Lê got me dî Kurda îxanet bi hev kir. Yekitî û PDK û saetkê şer nekirin. Got em xwe fikirîn em nikan ya trimê bikin wan. Got niha em alîkariya wan bikin û em li hewa êrîş bikin û Kurd ser erdê kar nekin em ê şerê kê bikin. Yani got Kurda ber xwe ne da wisa got îxanetî hevdû kirin. Got hinka çû petrol û hinek ji bo Kerkûk nizam çi got du kilan wisa berjewendiyê xwe yê kilana xistin pêş û meseleyê netewî nexistin pêş got wir di baweriya me şikest. Yani İsrail hêzek dewlet xurt e wexta tu baweriye bidî wan ha rojava ber xwe bide baweriya min de heftakê 10 roja ber xwe bide roja 11 dibi go İsrail lê xwedî derkev. Ji ber go İsrail wexta got wê baweriye bidî ew û ji bo Kurdê Rojava her tim ev digot. Kurdê Rojava wek bav û kalê me wexta wek Ben Gurion go vana dewlet hemû kes ji wan go dewleta serxwebûnê îlan nekin go wana û cesaret cesareta wan hebû îlan kirin ku Kurdê Rojava jî wisa ne bi dil û can in, ne korrupt in, ne diz in, ne eşîr, ne malbat in, ji bo welatê xwe dikin kêfa me ji wan tê. Îsraîlî jî ê ku ji bo welatê xwe bi qewmê xwe bi girêdayî in kêfa wî kêfa wan ji wan tê. Yanî mesele ew e. Lê ev tiştê ku wek peymanek wisa ew tiştek wisa min nebihîstî ku tiştek wisa dibe çê bibe ez ne agahdar im. Lê tiştê ku min wek min got tiştê ku min bihîstiye min dîrek ji wan bihîstî ji mirovê muhim jî ji bo wan Kurdistanek belkî ji Kurda bêtir Kurdistankê dixwazin û a rastî firset Yani ev firset hebû yani go korîdorek vebûna go Rojava, Başûr, Rojhilat bi şekilekî bikana hevdû wê gelek girîng bûna lê dewleta Tirk ji eva hana wek xeterek dî û pêşiya vê sekinî lê Kurda mixabin hin nav xwe vê dawiyê mesela nav xwe pirsgirêkê nav xwe çareser nekirin gelek naqoqî hebû her tim hevdû rexne dikirin Kurdê Rojava wisa yani kese PYD û nizam çi wekî de dîplomasiya Kurda heta niha jî tune ye yani niha Kurdê Başûr hemkî hewldanê din Kek Mesûd wan heftak deh ro ew jî zanin ku plan proje Rojava jî derbas dike boriya min de û rast e xebera got jî wisa bifikirin jî gelek girîng e ew tune bû ser erdê hemû berxwedana xwe lê berxwedanê gerek di ser masê gerek bê îmzekirin wexta ser masê tu vala bî ew keda te û qe şehîd û qe tab vala dir yanî mesele heme ev e lê gelek Teorî, komplo teorî jê re dibêjin. Teoriyê bingeh hene û hemû tişt ji bo Îsraîl dibêjin û ew alge û ew tiştê hana jî di ser dewleta Tirk, bi rastî dewleta Tirk vana pêş dixe ser Îslamîsta, ser çepa de, ser Kemalîsta de yanî ji her hêlê de ji ber ku gerek Kurd û Îsraîl nêzîkî hev nebin. Kurd û Cihû nêzîkî hev nebin. Ku Kurd û Cihû nêzîkî hevdû bin, Kurd ew qalbê dagirkeriyê dişkînin û dikevin qada navnetewî. Tirk vêna xeter dibînin. Got Kurd bi cihûyan mesela doh pêr me li hefta pêşem me Londo London civînik çêkirin gelek dostê cihûyî bandor hatibûn, parlamenter hatibûn. Li Berlîn mesela kongre çêbû. Di wê kongreyê de car di gelek di çapa min ya Almanya di hemlerê deng derxist. Yani meşrûiyetiya Kurda çêdibe. Tirk naxwazin ev tişt çêbibe. Dewleta Tirk xwast wê çaxê kongra Berlîn ser wezareta derve mudahale bikin ku wê kongreyê xera bikin. Lê Almanya got ew misade neda wan. Yani ne ji bona mesela İsrail û Kurdistanê dibe yani antisemitizm dijîtiya dijî cû nefreta dijî cûhe dijî Kurda heye nav civata min gelek Ereb li birin ev tiştê hana gerek ser bê axaftin bi tiştî qebûl nakin lê dewleta Tirk pêşa vê sekin yani hemû derê dewleta Tirk hewl dide ku Kurd marjînal bimînin terorîst bimînin biçûk bimînin û ti carî di qada navnetewî de dengê wan dernekeve û dewleta Tirk vê tiştî yeşkere dike yani ev tiştê ku tê serê Kurda ew qatlîam ew êşa hana Ne cîhadî serên dewleta Tirk bi me jiyan kirin dide. Ez wisa li meselê dinim. Mamoste te referandûma Başûrê Kurdistanê weke nimûne nîşan da, te got eger Kurd di nava xwe de bibin yek, bawerî bidin hêzên cîhanî, Îsraîl amade ye piştgiriyê bide. Aniha em dibînin di êrişa ser Rojavayê Kurdistanê de temamê Kurdistanê bûye yek. Xeta netewî pir bawekî vekirî derketiye holê. Êdî Kurd, Kurdan biryar daye nava xwe de, nava wan de fikrên olî yan jî mezhebê wan çi dibe bila bibe yan jî îdeolojiyê wan çi dibe bila bibe ji her cure Kurdan ji her tebeqayê Kurd anha piştgirî din Rojavayê Kurdistanê bûne yek. Em li bendê ne ku Îsraîl dengê Kurdan bibihîse. Yeketiya Kurdan bibîne. Îlham Ehmed baweyekî vekirî ji Îsraîlê piştgirî xwest, got eger Îsraîl piştgirî bide me, em îro hazir in ji her tiştî re. Êdî aniha baweriya Kurdan bi dewleta Tirkiyê nemaye, dewleta Tirkiyê weke dewleta xwe nabîne, ji ber ku zane aktorê sereke ê êrişa li Rojava dewleta Tirk e. Baweriya xwe bi Sûriyê nayne, zane, hişmendiya wan kevneperest e, bi van însanan demokrasî ne mimkûn e. Aniha halehazir Îsraîl amade ye bersiv bide Îlham Ehmed ji bo alîkariyê. Aniha tam di vê demê de ku yeketiya Kurdan temamen qewî bûye, zexm bûye. Belê wek ku min got Îlham Ehmed û ew di nav danûstendinê de ne, encam çawa bikin ez nizanim lê tiştê ez vî bêjim niha dibe heyetek heyetek Kurd car dihere Îsraîl û van xwestekê Kurda zelal bîne ser ziman mirovê wan î rayedarê wan î girîng bibîne. Awî tu hinekî vekî ave çi heyete diçe ku derê? Zaten got ew çi niha 100% ne ji ber ku mesela bi firgeha mesela lojîstîk ew çûn û bila firgeh tê girtin dibe heyetek ji diaspora li ji Ewropa here here Îsraîl û bi mirovê wan î muhîm re biaxive û xwestekê Rojava û xwestekê Kurda û ev tiştê ku wanî ser ziman got tevî Kurdbûnî ye xwestekê hêviya Kurda çavê Kurda guhê Kurda ser Îsraîl ku Îsraîl wan bibîne û gavên pratîkî bavêjin. Heyeta Kurd heyeta heyeta Kurd diçe Îsraîlê. Dibi her erê ku heyetê Kurd li diaspora dibi here ji Ewropa naxwim têkim detaya ji ber ku mesîna ne ew e yanî amadebûnê de yê tişik wisa ew heye, xwestekek ya jî talebek wisa heye, pêk bê pêk neye ew tişik de ji ber ku herêma Rojhilata Navîn ne wisa yanî ne wisa ku niha bila firhe me ew kirin îptal kirin mîsalen. Lê dibi tiş ew bibe nebe yanî got tiş xwe wisa bibe wê çapemeniyek derkeve. Yani tişê dixwazim bêjim ew hewldan ji hêla Kurda tene ji hêla Rojava jî tene ku ev tişê ku wanî ser ziman xwestekê Kurda talebê Kurda ku hene û bêtir zelaltir bibin û ku hêviya wan ji Îsraîl wek dost ku bi rastî dewletek wisa dost dibînin ji wan re bêje û gelek Îsraîlî ji bo wê ser sosyal medya belkî hûn dişopînin gelek mirovê ku milyonek du milyon sê milyon ya saziyek ku milyonek du milyon wan dişopînin vî tiştî dibînin dibêjin dibê gerek em li Kurda xwedî derkevin niha Kurd êşa me dikişîn û gelek dostê di bawer belkî ji 50 mirovê wisa peyam kir ji mirovê wanî muhîm û ew kam çawa piştgirtiya Kurda bikin dilê me bi we re ye em sersaxiyê dixwazin yanî ew dibîne lê a muhîm hikûmetê ê biryarê bidin ew jî Ez wego İlham Ehmed ev tiş yeşkere anî ser ziman ew dan û sendin çi encam be em nizanim yanî a rastî lê ew tişê go İlham Ehmed go ewî tişê ez yanî rast go û gerek hêviya hêvî jî ew e ku İsraîl erê İsraîl mecbûriyeta wan tine peyman bi Kurdar îmze nekirine lê hêvîk heye û xwestekek heye û bingehek bi rastî gelek bingehek dîrokî heye ku du gelin êşa wan gelek êş kişandine vîzyonê wan ê sekuler ê ji bo aştiyê ji bo herêma Rojhilata Navîn heye ku ser vê li van li van esasa ku ew proje pêk bê û û û İsraîl wan fêm bike hêvî heme ew e û a muhîm ku ew siyasetmedarê wan vî tiştî bibînin lê vî tiştî jî mere vî tişt xwestek ev e ez jî wisa difikirim lê vî tiştî jî mere bî hertim bîne ber çav dewleteke berjewendiyê wan car de hene projeyê wan cuda hene dijminê wan cuda hene Yanî dijminê wan û Kurda yek in lê car dijî nêzîkatiyê gol himber wan çêd bi cuda ne, gerek wê rastiyê jî mere bîne ber çav bîne ber çav. Lê a girîng ev e gerek Kurd hişyar bin, hîsî nêzîk nebin. Gelek dostê Îsraîlî dibên ê cihû dibêjin dibê xebera ji merdin Îsraîl we îşte hûn bêdeng man û hûn bûn sebeb we me firot we ser me peyman çêkir. Bê bi rastî tişik wisa tune ye. Vî vê dibêjin. Yanî û hema gelek Kurd bi provokator jî hebin, dibe Tirk ser navê Kurda vî tiştî jî bêjin, lê gerek Kurd hişyar bin. Kurdin hinê mesela ez wan nas dikim, zanim ku bi rastî welatparêz in lê hîsî ne, em hemû hîsî ne. Êşik me bi rastî êşa me kûr e û û em hemû vî tiştî hîs dikin û hêvîdar in Îsraîl bersivkê bide û hêvîdar in ku Kurd xwestekê xwe yeşkere zelal bînin ser ziman. Mamoste Veysî, dewleta Tirkiyê Ji aliyê ruhî ve, manevî ve têkiliya xwe ya bi Kurdan re qut kir di mesela Kobanî de. Kobanî duştû duşecek wan hat cara yek, cara duyem jî di dîsa di mesela Kobanî de dor lê teng bûye, dewleta Tirkiyê korîdoran venake, deriyê sînor venake, miletê me tî û birçî ye. Aniha ev firsend li ber destê Îsraîlê ye. Gelo Îsraîl nikare bi helîkopteran alîkariya mirovî weke alîkariyekî demborî, însanî, helîkopteran tijî bike, bibe Kobanî, xwe bi miletê Kurd bide qebûlkirin, milet li çepikan bide, milet heyraniya xwe ji bo Îsraîlê beyan bike. Yanî çima ev nabe? Hûn nikarin pêşniyaz bikin meriv çareseriyekî wisa bibîne. Yanî hem alîkarî digihêje însanên me û hem jî Îsraîl wê pêşhukimiya li ber Kurdan hinekî ji holê rake. Ez bawer nakim ew karib çê bi ne wek ji bo teknîkî ne mimkun yanî ji wê de heya heya Rojava û Kubanê 600 700 kîlometre yanî ew bi helîkoptera lê İsrail kari vê tiştî bike. Kari ser Amerîka re korîdor veke. Gerek me ew wê wî tiştî ji İsrail bixwaze ew heme îmkanê xwe ew ê xwe Dengê min naçe İsrailê ama dengê we diçê mamoste. Erê ne ew jî vî tiştî dibêje mere kari vî tiştî ji wan re bêje. Yanî wexta hûn karibin win bikin wexta hûn nikarin ser Amerîka de ji ber ku heme tiştî ew dibêjin dibê yanî tiştek wisa ez bawerim di nav wan de heye. İsrail ji bo Sûrî ne tam azad li heme derê. Belkî tişt nat azad e. Lê di derna de xeta li bin guhê Amerîka dikevin. Ji bo wê mesela dibên Amerîkî tiştê em dixwazin em û Kurd wek hev difikirin. Tiştê Kurd dixwazin em jî dixwazin. Yanî ji bo mesela Sûrî û got cîhadîst ne desthilat bin. Lê dibê pirsgirêk Amerîkî me sînor dike. Yanî ji ber ku Amerîkî bi Tirkan kar dikin, bi Qatar kar dikin, bi Siûdî kar dikin. Ha Siûdî rolek pir xerab dilîze, Siûdî Erebîstan. Rolek xerab lîze. Ew û Tirk û Pakistan li hevdû kirine, peyman çêkirine û ji bo dixwazin Sûrî jî wek dewletek Ereb û heta ew eşîrê ku gelek li hember Kurda jî rabûn, bi îhtimalek mezin bandora Siûdî li wan heye, yanî Tirka û Siûdî bi hev re koordîne kiribin ku wanan li hember Kurda rakin ser piya û xayintiyê bi Kurda bikin. Yanî mesele Siûdî bi wan Amerîkiya bi wan re kar dikin. Ji bo wê Amerîkî sînor nadatîne pêşiya Îsraîl. Wek min got Îsraîl û Amerîka ji hemû tiştî li hevdû nakin. Gelek naqoqiyên wan hene lê Îsraîl kari vî tiştî wek însanî mesela mere kar ji wan re bêje ku Îsraîl karibe ji Amerîka re ji Washington wan îkna bike ku korîdorek vebe ji bo Kubanê. Ew tişt mere kari bike ku ew korîdor bê vekirin. Wî tiştî em karin ji wan re yanî ser ew mirovê akademîsyen û rojnamevan ku em nas dikin ew karin mere ji wan re bêje ew di rojnameyê Îsraîl de çapa min ya Îsraîl de binivîsin ya jî mirovê bîrek ji ê xwedî biryar re bêjin ku ev xwestek heye niha acîl ev xwestek heye mere kariş wêr bêje û tişik însanî ye tişik tişik bir ahlaqî ye û ev tişt gerek bê kirin yanî wexta zarokê kurd ji serma diqerisin jiyana xwe ji dest din yanî wek akir dilê merev dikeve û ev tişik cê yanî însanî gerek tişin hene got bi rastî jî yanî ji bo berjewendiya hem tişî merev kare bike ew bike lê tişin hene wexta zarokek du sê mehî çar mehî ji birçîna ji serma bimir ji bo xistine yanî dijminê dagirker wan xistine wisa dor dora wan girtine mere pêwîst müdahale bike û vî tiştî yanî mere kare ev xwe karim ez ê xwe ji mirovê dostê akademîsyen ê ku bi wan re kar dikim ya jî ê rojnamevan ez ji wan re vî tiştî bêjim ev tişik acîl e karibin hewl bidin ku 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 ev kêmaniya ev korîdor bê vekirin acîl niha ev e yanî û agir bes bê dirêjkirin û ne tenê bê dirêjkirin heya ku encamkê bistînin yanî ev tiştê ha lê gerek rojava jî wek min got wek tiştê ku car di nûnerê rojava anî ser ziman tekiliyê wan bi bi îsraîliyar dan û sendin heye gerek vî tiştê ew bi xwe jî bixwazin riyê fermî dîrek ji ê xwedî biryar re bêjin lê ev tişt gelek însanî û gerek ev bê kirin baweriya min ev gelek girîng e. Niha ev dîmenê ku em dibînin li ser ekranê îspata wê yekê ye ku çeteyên girêdayî Şamê agirbest binpê kirine, êrişê Kobanî kirine û aniha armanca wan ew e ku Kobanî temamen teslîm bigirin. الله اكبر الجاسميه صديق اسمها الجاسميه وابو قصي الله اكبر ولله الحمد الله اكبر الجاسميه صديق اسمها الجاسميه وابو قصي الله اكبر Mesele ev e. Mamoste pirsekî min din jî heye ez wî jî pirsa wê pirsa xwe jî bipirsim. Niha wî rojê hate axaftin lê Salih Müslim red kir ji ber ku gotin pêşî ji yani kirin barê Salih Müslim. Gotin di civîna li Hewlêrê de İsrail û Amerîkayê pêşniyaz li hêzên Kurdan kirine hem pêşmerge hem qesede Eger hûn amade bin li hember Heşdî Şehbî, li hember hêzên Şiî yên li Iraqê şer bikin, em bi we re dikarin hevkariya xwe bidomînin. Eger hûn red bikin, em mecbûr in biçin cem wan çeteyan, bermayiyên DAIŞ'ê û dewleta Şamê, em ê bi wan re hevkariya xwe bidomînin ji bo têkbirina hêzên Şiî yên li Iraqê. Te tiştekî wisa bihîstiye, tiştekî wisa heye gelo? Min tişik wisa min li ser sosyal medya xwend lê baweriyan pê nayê tişik wisa ji ber ku tişê wisa hema wisa li ser masa ku pirsgirêkek ji bo pirsgirêkek tên gel hevdû ji bo pirsgirêka Rojava û Sûrî tên hevdû tên gel hevdû Tom Barak û nûnerê Tom Barak ji ber ku ê ew ê rejîma Şamê nehatibûn û hema tişik wisa li ser masê ji wan re bêje ez zêde ne tişik ne ji bo mesela dîplomasî û ne wekî dijî ne cihê wê ji ber ku tişê wisa pêşê bingeha wan wexta çerçewa dîplomasî di bingeha wan çê dikin li ser detaya diaxivin û wê tên ser masê dibê va mesele ev e û vedikin û armanc ev e mere di dû distîne. Em baş e Kurd bikin û ji bo wê çi Kurda ne tenê parastin hûn statu din yanî Rojhilata Navîn rastiyek wisa heye zanî lîsk hemî kes dilîze gerek Kurd jî bilîzin xwedî lîskê bin û goxta tişik wisa hebe berjewendiyê Kurda tê hebe statu bistînin berjewendiyê wan hebe çima hez şabî jî yanî li hember Kurda dijminatî kiriye wek got min got hemû ser çerçewa berjewendiyê yanî Kurd dijminatiya ti gela nakin û dixwazin hemû kesî bi aştiyê xwe bi aştiyê jiyan bikin lê carna tiştin jê jî hene wek rasyonal berjewendiya gelê me re çi hebe me re wê dike yanî di wir de lê tiştê wisa min jî min xwand xistin stê Salih Muslim got tişt wisa hebe him ê xweseriyê û him ê başûr karin vî tiştî bi xwe yeşkere bînin ser ziman ji bo çi red kirine ji bo çi him ji wan re bêjin him û him civaka xwe re bêjin got tişt wisa hebe got tişt wisa tune bijî di baweriya min de ew jî car de ew algiya şaş wek min got operasyonek wisa li hember Kurda heye di ser sosyal medya di çapa min gelek tiştê şaş tê gotin û gelek Kurd hayê wan ji meselê tune ji hayê wan sahê çî tune tiştê got bihîzin hîsî nêzîk dibin û ew gelek xetere gerek Kurd hişyar bin ji wêna yanî hebkî dibê bala xwîncemidî bin bisekinin bê hela tam çi dibe bi rastî û ew tiştê wisa got hebe nayên veşartin ji nûnerê wer hatî gotin yanî ji nûnerê Kurdar hatî gotin gerek ew Kurd bî tiştî yeşkere bîn ser ziman xistin stê Salih Muslim lê Salih Muslim got tişt wisa tune min negotiye yanî ew kê xist stê wî yanî gerek mere wê jî bişopînin ji bo wê yanî dewleta Tirk ji her hêlê de ser erdê ji hewa dîplomasî medya li şerek topyekûn şer li hember Kurda îlan kiriye gerek Kurd hişyar bin Gerek Kurd vî tiştî baş bizanibin. Dewleta Tirk dixwaze we tune bike. Projeyê dewleta Tirk hene. Projeyê wê dixwaze Başûr jî bistîne. Dixwaze Kuwayê Milliye here Musûl, heya Musûl jî dahî bistîne. Ew agahiyê wisa me em girtin. Sûrî xistine bi mandora xwe û bêhna fireh ku ew derbê hen Orşelîm jî bistînin. Yanî projeyê wê hene û ji bo Kurda dewleta Tirk yanî vî tiştî bi dizî nake. Ev salek pêvajiya ku bi Öcalan re li Îmrali dest pê kirin heya roja îro dewleta Tirk dibê em dewletek teror li himber cîranên xwe qebûl nakin. Cîran dewleta duyemîn em statuya duyemîn ji bo Rojava dibêje em qebûl nakin. Terora dewlet yekemîn a dewlet Başûr e. Ew wisa hîna lê dinerin yanî hîna hazim nekirine. Yanî dewleta Tirk hebûna xwe li ser tinebûna Kurda ava dikin ku Kurd statu bistînin temelê wan dihe. Ji bo wê dewleta Tirk heme lîska dikin. Bê ne ahlaq heye, ne sînor heye di dîplomasiya xwe de, di ser erdê, heta li ser hewa, li ku derê çi meydan li ku derê hebe topyekûn şer li hember Kurda îlan kirin. Gerek Kurd vî tiştî bibînin û wisa bi hişyar nêzîk bin û nekevin neyên lîska û hîsî nêzîk nebin. Ez vê karim bêjim. Mamoste di civînê de çi hatiye axaftin em nizanin lê tiştekî heye 100% em zanin em jê hayedar in ew jî ew e di meseleya Rojavayê Kurdistanê de miletê me rabû ser piya daxwazekî wan heye serxwebûna Kurdistanê ji her civînê ji her meş û mîtîngê dibêje êdî bes e di qada navnetewî de pêdiviya me weke milet weke netew bi serxwebûnê heye bi statû heye vaya 100% e. Êdî Îsraîl li gorî wî çawa dikeve nava hereketê? Avabûna Kurdistanekê serbixwe li gor menfeatê Îsraîlê be ji bo me hay hay super bir baş e. Tiştekî dî jî ji mamosteyê xwe bipirsim paşê cihê didim gotinê te yê dawî, peyama te ya dawî. Niha tiştekî dî jî hate behskirin Îsraîl alîgir e ku di navbera Şam û Îraqê de dewletekê sunnî ava bibe. Ji bo hinek ev Bandora Şîiyan ya li ser Îraqê kêmtir ke, bandora Îranê kêmtir ke li Îraqê. Projeyekî wisa te bihîstiye tê axaftin di çapemeniya Îsraîlê de yan na? Yanê ew projeya DAIŞ'ê hebû avakirina dewletekî sunnî ya Şam û Îraqê. Mamoste yanî vî tiştî ez bêjim. Pardon, pardon, bi vê armancê jî Îsraîl û Amerîka ev bermayiyên DAIŞ'ê yê di zîndanan de derxistin, şandin mesela ana 7000 ji wan veya ne îdia ye, veya rastî ye, şandin Îraqê. Ji van bermayiyên DAIŞ'ê, çeteyên berê yên DAIŞ'ê dixin hereketê ji bo avakirina dewletekî sunnî. Ez wêna nizanim tiştê gon bihîst ji bo mesela wan çeta dixwazin wan çeta ji ber ku vana çi dewletê ê dewlet ti dewleta ew hemwelatiyê xwe wê çete got li Rojava bû nedistendin ji ber ku statuya Rojava tune bû ew fermî niha tiştê gon bihîst dibê wan çeta dixwazin min Iraqê û ji Iraqê ji wan dewleta re bêjin werê ca hemwelatiyê xwe bibin ji ber ku dewleta Iraqê tê qebûlkirin fermî tê qebûlkirin û ew dewletê Ewropî nikan î dibê nabên mecbûr wan bigirin ew wisa ji bo meşrûtiyeta wê çêbibe Lê ew tiştê ku we dibê yanî zanî gelek tişt Rojhilata Navîn heremek wisa ye. Dostê mere sibehê dost e êvarê dibi dijmin. Êvarê dijminê me re dibe dost. Ew tekilî, danûstendin, hemil Rojhilata Navîn bi rojane bi saeta tên guhertin. Lîst hundirê lîstka çêdibin. Yanî ev ev yanî bin tabîeta Rojhilata Navîn wisa ye. Heme eşîr in, heme qewmê cuda ne, netewê cuda ne, mezhebê cuda ne û berjewendî eşîr bi xwe bi xwe car di berjewendiyê wan tê guhertin. Yanî ew tişt heme wisa tê guhertin. Gerek Kurd vî tiştî bibîn yanî vî tiştî bibîne û lîska xwe bilîze yanî berxwedana şer û îdeolojiya tenê ti rojhilata navîn nikarî jiyan bikî. Ji bo wê siyasetek pragmatîk gelek gelek girîng e, pragmatîk û proaktîf. Berî got tişt biqewime tu karibî bi xwe bingeha wan tişta çêkî. Kurd ji wê de paş ketin yanî zêde ne aktîf bûn ew rola xwe nelîstin. Yanî herêma rojhilata navîn herêmek wisa ye demokrasî li wir derbas nabe. Demokrasî ew heme ji ber ku ew eşîr û qewm û mezhebê ku hene heme çanda wan heye û ew çanda wan hem pêşe hem tiştî tê. Yani eşîr ew yani wek li Ewropa jî gelek tişt wisa hîna pêş neketine. Lê Rojhilata Navîn derê cê kaosê. Ji bo mesela wî tiştî ez bêjim ji bo ev tiştê go we go bi şiî ew tiştê ew nebihîstî lê tiştê go İsraîl difikirê dibê armanca me ya bi rejîma Îranê li hev dûkin ya rejîma Îranê bixin. Ji bo sê armancê me heye. Armanca yekê go ew programa xwe yê nukleer bombe bi dawî bikin, mîsîla roketa bi dawî bikin û Asya jî ev tiştê go vego dibê Îran li hemî tevî herêma Rojhilata Navîn wekîlê xwe, milîsê xwe belav bikin wek Heşabî, Hizbullah û Hûtî û gelek mirovê navê cuda cuda li wan car de Hizbullah, Hemas ê Sunnî jî car de li ser esasê dijminatiya Îsraîlê. Lê dibê wexta ku rejîma Tehran bikeve yan dibê wexta ku em li hevdû kin gerek van hersî tişta Îran xwe jê paş bikişîne. Xwe paş neke em ê rejîmê bixin, em ê dawiya vana bînin. Yanî şiî nerîna wan li hember şiîya ne wek şiî bi serê xwe dibînin. Ji ber ku bi Îranê fikirê dayîn û Îran jî armanca wê ku Îsraîl tune bike. Di wê çerçewê de lê dine. Lê ew tiştê ku we got dewletek sunnî ava bikin min nebihîstî. Ji ber ku tiştê ku ez dibihîzim dibê ev sunnî, ev cîhadîst dijminê me ne. Ji ber ku ev cîhadîst di sosyal medya de em dinerin dibê Xeybar Xeybar Yehûd yanî em ya artêşa Muhammed tê we em ê car ew tişê gol Xeyber bajarek li Mekkeyê nêzîkî Mekke em ê wê qetlîamê bikin baweriya û gelek deng û mengê wan ê wan cîhadîsta ketî guhê yanî li cem Îsraîliya heye û wêne û tişt wisa ew agahî danin ser hevdû ku ew cîhadîst xwe amade dikin roj bên ku Al Aqsa azad bikin ji bo wan Al Aqsa pîroz e dibê em ê Al Aqsa û Qudus dest xin ji ber ku cê me yî pîroz wir e cê misilmana û mesela bêtir xetertir in a rastî. Ji bo wan yanî ji bo Îsraîl ev dewleta Sunnî. Ji bo wêna em tişt nebihîstiye lê baweriyan bi Sunniya qet nayê ev peyman agiribest tiştê ku tê îmzekirin dibê zaten bingeha van tune. Û pirsa siyemîn serxwebûn û konseptek netewî ji bo Kurda wek min got gelê Kurd ez tevlî we bim vî tiştî dixwaze lê elîtê Kurd, siyasetmedarê Kurd, rêveberê Kurd çiqasî vî tiştî dixwaze ez ne zelal im ji wê de. Yanî yanî gelek cara naqoqî di nav xwestekê civakê de û di nav rêveberê wan de heye. Yanî civak dixwaze yanî hestik netewî nîşan dide û siyasetmedarê Kurd mecbûr dike ku siyasetmedarê Kurd ew xwestekê Kurda bibîne. Ji ber ku meşrûtiyet ew e. Yanî meşrûtiyet wexta civak gel tişkî bide te. Ew tu wî hestê wan, xwestekê wan, telebê wan tu bînî ber çav, meşrûtiyeta te çêdibe. Lê gelê her çar perçeyê Kurdistanê li diaspora bi rastî cihê yanî belkî niha Kurd li Rojava Bi rastî jî êşkê dikişînin û êşa me hemayê dilê me hemas bi wan re ye em ser wê dêşin. Lê ji aliyê di dijî Rojava hestek wisa netewî ava kir. Li diaspora, li tevî cîhanê, li her çar perçeyê Kurdistanê û ev xwe gelek girîng dibînim û got ew ev serokê Kurd wek min got rêveberê wan ê xwedî biryar got van vê konseptê ji xwe re bikin esas û di vê çerçeweyê de ji Îsraîl re bêjin. Em amade ne dewletek serxwebûn. Yanî ev mecal hene a rastî. Berê me digot xeyal e ew e lê Rojhilata Navîn hemû tê dîzayn kirin. Sûrî ket, divê Îran bikeve, Iraq ji xwe hilweşiyaye. Mimkun e korîdorkî çekê wan biçîn hevdû, Tirka te bisekinîn. Tirk ji bo her çar perçeyê Kurdistanê tehdîda mezin. Ew Tirka ku bisekînî. Wexta Amerîka te îkna bikî û Îsraîl te îkna bikî, dîplomasî xurt te bimeşînî û tu ji wan re şiyar bikî, Kurdistan wek nûnerek we wê li wê derê nirxê we berjewendiyê we pêk bîne û loyal be û welhasil berjewendiyê Kurda û berjewendiyê wan diçên hevdû li ser heme esasî mere wisa pragmatîk nêzîk bibe û xwestekê xwe û wan nêzîkî hevdû bike ew mecal heye lê wexta mere îdeolojîk nêzîk bibe û proje û konseptê utopîk mesela li Rojava û demokrat digo işte grassroot demokrasî demokrasiya radîkal yani bi wan eşîra re bi wan mezheba re ew ne mimkun e ji ber ku ew demokrasiyê qebûl nakin ha eşîr normê wan î taybetî hene çav hev didin û distînin mezin û biçûk û loyalîtêt van tişta tu nikarî bi demokrasî tune bikî vana biguherînî ji bo tu vana biguherînî yani 1000 sal ji te lazim e Xwedê. Ber şand dahiya û neguherandin. Ti çawan biguherînî? Heta ew li hember ji bo çi li hember rejîma Beşar derketin? Li hember DAIŞ'ê ev serî rakirin û va li hember Kurdan jî serî radikin. Mimkun ev li hember ew ê jî li artêşa Colanê jî Şamê jî serî rakin. Ji ber ku wexta Colanê ji wan het tiştê wisan bihîstin jî wexta û tiştna yanî ferz ser wan ferz bike dibi ku li hember wê jî rabin ser hildana rabin ser hildana. Û ew gelek girîng gerek mere ew rastiya wan ew bi çi bi wêna qebûl bike. Yanî li Siûdî mesela naxwaze demokrasî bê. Siûdî malbateke, Urdun malbateke, Kuweyt malbateke, ew demokrasî bê ew malbat heme hêza xwe winda dikin. Lê gerek di tiştî bibînî. Lê wexta got van qebûl bikî niha di Rojhilata Navîn de en dewletê got wisa bi rastî dewlemend in û aramî lê heye Siûdî ye, Emîrat e, Kuweyt e û heme eşîr dimeşînin. Yanî heme eşîr îşê xwe dimeşînin. Tu nikarî bêzî demokrasiyê bînin Rojhilata Navîn biguherin. Ev xeyalî ne, utopîk in û ji bo Kurda enerjiya Kurda yanî governance hikûmetek îdeolojî ava kirin û ew îdeolojî Ji ber bingeha wê jî tune bû. Xeyal wek konseptek û ê bi taybetî carna jê di Firat News û derê de ez dibînim mirovek ku ne Kurda nas dike, eleqa wan bi Kurda heye, derdikevit bê pêvajoya Ocalan ji bo Rojava girîng e, dîrokî ye. Ê yaw tu Kurda, Kurdistanê, Rojhilata Navîn çi qesî nas dike? Tu kî ye? Mirovek profesorek e ya jî tu akademîsyenek e. Wis Firat News cî didiye ku meşrûtiyeta wî fikrî derxe, hema bingeha wê ser erdê tune. Yanî ew fikir dibe ku baş be ji bo Kurda cihê ku hibrîd, cudabûn hebe, proja ku wisa her kes xwe bimeşîne. Lê gerek rastiyê ku hene jî mere bînin ber çav tu nikarî wan rastiya biguherînî. Û tiştê ev wek rexne jî karim bêjim mesela dem Partî. Çel 50 parlamenterê wan hene di rok wek wisa de ev heme meşrûtiyeta wan hene ew karin bi parlamentera re bi wezîra re bi siyasetmedarê Ewropî û Amerîkî û cîhanê hemî rabin û rûnê biaxivin. Mixabin hemî li Enqera ne porê xwe nîşan din lê ew mala li Enqera dernakevin. Gerek niha û hemî têketa seferberiyê û dîplomasiya Rojava bimeşanda ji parlamentera ji hikûmeta re wek niha Kurdê Başûr vî tiştî dikin. Lê ew kêr wê nayên. Yanî cana ez dipirsim wê çaxê ev çi nûnertiya çi Kurda dikin. Yanî ez car de gazî dikim. Gerek ew rabin ser piya û derkevin Ewropa pasaportê wan î sor hene pêwîstiyan bi wîze tune. Meşrûtiyeta wan heye niha nehilbişartin. Li Tirkî parlamentoya Tirkî temsîl dikin. Karin bi wezîrkî jî û bi hemû kesî rabin û rûnên biaxivin. Gerek vê mesûliyeta dîrokî îro ku vê rolê nelîzin wê kengî bilîzin. Û pêvajî di baweriya min di pêvajiya ku Îmralî dest pê kirine dewleta Tirk wa ew Tune kiriye, teqand zaten. Yani wexta ku li Rojava qetlîam bi û zarokê me ê çend mehî ji bir ji serma û ji birçîna jiyana xwe ji dest bidin, di behsa çi demokrasî dikî? Zaten demokrasî han dewleta Tirk ev sal û nîvek çi gava vêtî? Komîsyonek çêkir di wê komîsyonê ne yani wek Selahedîn Demîrtaş normal heqê wî normal dahî wî ji zîndanê berneda. Beledî koyim danî ser ew Car de ew paş neda Kurda. Ti pêvajî mêvajî tune. Ev tiştek ku dewleta Tirk xeyalek da Kurda wan xist rehawetê di bin re tirba Kurda kola û Öcalan jî di baweriya min de êsîr e. Ez bawer nakim Öcalan tiştek ku li derve diqewime hema bixwîne, objektîf bixwîne. Ji ber çi dewleta Tirk sînor datîne pêşa wî. Tiştê dixwaze didiyê, tiştê naxwaze na. Temsîliyet jî ew e. Yanî wexta tu xwestekê civakê tu temsîl nekî û tu nemînî ser ziman tu projenên ku eleqayê bi Kurda tune elîtîst in tu pêşkeş bikî ew tu derba mezin li Kurda Kurda û berjewendiyê Kurda dixînî. Ez vê dikarim bêjim. Mamoste gelek spas dikim. Mala te ava. Aniha nûçeya ku ketiye ajansan Muhammed Ehmed ji Wezareta Karê Derve ya Sûriyê dibêje em ê Suweydayê jî bixin bin kontrola dewletê. Yanê. Rejima Şamê gelek algeyê şaş, agahiyê şaş belav dike, serî tevlihev dike. Îsraîlî ew jî dibêjin surprîz e ev ji ku derketiye. Yanî ew ser medya de şerkî dimeşîn, algîkê dimeşînin. Gerek Kurd vî tiştî bi dîqat nêzîk bin. Hew tiştê ku vî mirovî Mihemed Ehmed dibê çi ye û ê rejîmê gotine gerek hişyar bin. Yanî rejîmek ku li ser derewa û ser tunebûnê û ser rejîmek cîhadîst e. Yanî gelek tiştê wisa belav dike gerek Kurd hişyar bin. Îsraîlî jî gelek caran xwe dipirsin bê ev ji ku derket. Yanî li ser û vî tiştî jî ser medya İsrail de wisa dikin. Gu ew ser ma çima ser medya sana ew wanî ajansa wanî dewletê çima ser wir behs nakin. Çima Reuters nabêjin. Çima ser İsrailî bi taybetî dibêjin. Heta ê rojava ji min wan jî bihîst, ê rojava jî bihîst. Yani wisa manîpulasyonek pir eceyîb heye. Gerek mere ser wê agahdar be. Ew jî bi xwe ser şerê dîgîtal e. Di cihê dîgîtal de çawî şerê dimeşîn û galgala min î dawî ev xwe gelek girîng dimînim ku Kurd li ser piyan e û xwestek û nirxê xwestek û talebê xwe yî netewî tînin ser ziman û Rojava car dijî ji bo Kurda bûyî wek çement û hemû kesî çîne hevdû li ser esasê xwestekê gel çi be wexta dibên Kurdistan serxwebûnê Kurdistanê gerek siyasetmedarê Kurd xwestekê xwe û berjewendiyê xwe û partî û îdeolojî deyne alîkî û gelê Kurd guhdar bikin. Wê çaxê karin bêjin em nûnerê Kurd in. Wexta wî tiştî nebêjin ne kongreyê Kurdî û ne ew ê ser navê Kurda meşrûtiyeta wan tune ye. Yanî gerek mere wana wisa rexne bike û wekî dijî berxwedana yanî Kurd bi berxwedana xwe her tim dîrok nivîsa. Dîsan e û ez bawer im ev berxwedana Kurda ku li Rojava ser erdê dibe û li diyaspora û car di bi hezara Kurd bi sedhezara Kurd li piya di vê sermê bi şev û bi ro li derve in ew cihê pîroziyê ye û ew tê dîtin û hêvîdar im ev ked û ev berxwedana hana têkeve dîplomasî û ew bandor dera Kurda bike ku Kurd bi rastî jê îstifade bikin. Armanc heme ew e û ême wek ku li akademîsyenê Kurd di nivîsê xwe di xebata xwe di çerçewa xebata xwe li kolînê de heme erkê xwe ez hişyar im ser û ez a rastî çi ji rola yan çi ji min bê rola xwe di her hêlê de ku ez bilîzim û bibim bersiv bibim beşik vê ev dengê girse ev talebê girseya bi hezara milyonan ew ji bo me hema esas e. Spas ku min mêvan kir car. Mala te ava gelek hevalê me jî spasiya te dikin û pir şa bûne, kêfxweş bûne dengê te godar kirin, bihîstin. Yanê bi sedan peyam hatin hemî jî hema hema 90% piştgirî dane gotinên te. Gelek baş bû me bernameyekî pir serkeftî çêkir ez dibêjim qey. Her hebî. Mala te ava mamoste. Zor spas ku we cî da me û serkeftin di kar û barê we de. Rola we jî gelek girîng e. Hûn deng cî çêdikin mere dengê xwe belav bike û gel û kurd û akademîsyen ew ê biryarderê wan tên gel hevdû gelek pîroz e. Bêtir gerek mere tiştê wisa bike. Zor spas carde. Her hebî. Gelek spas dikim mamoste. Ser çava. Dem baş silav rêjevan.